Spas. Êvar baş. Heftemîn gera Fîlme Festîvala Nêvdewletî ya Duhok. Ev sala dê li demê diyarkirî her sal ête sazdan ku par ji egerê hilbijartina hatibû paşxistin bo heyva 10 ev sala dê 9 heta 16 heyva 9 dê bi rê ve çit. Ev sale pitir 600 fîlma gehiştine ofîsa festîvalê û ji van fîlma 112 fîlm yê hatine hilbijartin bo hemî beşê festîvalê, beşê pêşbirkê û dervey pêşbirkê. Ev 112 fîlme ji 107 efo ji 74 welatên cuda yê hatîn hilbijartin. Ku 55 ji van fîlma ji van 112 dê beşê pêşbirkê festîvalê ên nîşandan û 57 li beşê dervey pêşbirkê yanî Panorama, Vision û Fox Erebî dê ên nîşandan. Ev sale mijara festîvalê pêkvejiyane ku mijareka gelek giring e bo Duhokê û bo Kurdistanê. Her wisa ku em dizanîn vê deverê pêkvejiyana ayînî û neteweyî ya hey û ev mijaret nav gelek fîlmê di festîvalê jî de ev sale berçav e. Posterê festîvalê ev sala ku dîsa her derbirîniş vê pêkvejiyanê dikit ku pêkhatîş gelek parçên bila bêjîn mehfîra ku li Kurdistanê netewê cuda cuda evî karî bo çendîn sale dikin. Her wisa trailerê festîvalê jî de ev mesela bila bêjîn mijara pêkvejiyan û lêborîn ya nav babetê trailerê festîvalê jî de hey. Navê di van jûriya evro ragehînim. Yek jûriya fîlmên dirêj yên Kurdî. Pêk tê Sergio Trofo ku serokê jûriya fîlmên Kurdî ye. Her wisa Henrik Werthe, Neda Ezherî Gilyon, Nasir Hesen, Verona Meyer. Ev pênc kese jûriya fîlmên Kurdî pêk tînin. Du jûriya fîlmên dirêj yê nêvdewletî pêk tê Justin Barda ku serokê jûriyê ye anku prezîdentê jûriyê ye, Hovîk Hebeşiyan, Ayda Penahende, Mehmûd Fazil Coşkun, Maggie Schmidt Olesen. Jûriya belgefîlman pêk tê ji sê kesan ku Thomas Hüsler serokatiya wê dikir, prezîdentê jûriyê ye, Perry Îbrahîm, Anna Longo. Jûriya kurtefîlman dîsa pêk tê ji sê kesan ku Anna David seroka jûriyê ye, Beroj Akreyî, Sînan Yusufoglu endamê jûriyê ne. Jûriya Fipreşî ku xelatekê rexnegirên nêvdewletî ye ku par bo yekem car ev xelate li Festîvala Duhokê hat danê. Ev xelate ji nêzîkî çend hezar festîvalê ku dinyayê de tên kirinê bi tenê li 81 welata 81 festîvala ev xelate tê dan. Ev sale bo sala duwê li gel me ne û dê li gel me berdewam bin. Ev jûriya jî pêk tê Aya Wisconsin, Paolo Rosso, Radovan Holo. Ev sê kese jî dê xelatê rexnegirên nêvdewletî bin. Nûke fîlmên kompetîşina Kurdî ez dê ragehînim û. Piştî min lîst dê filmê beşê international bêjî. Ew filmê ku pêşbirka filmê kurdiyê dirêj ev sale dê kin Festîvala Duhokê heft film in. Filmê Birwa, Pamya Kazemîpûr, Kamyon, Kamboziya Pertovî, Xalko, Samî Mermer û Hind Bençirkon, Îser Ruken Takes, Dayan Behrûz Nûranîpûr, Demê Sobh Salim Selavatî, Passed by Sansur Serhed Karaaslan. Ev heft filme beşa pêşbirka filmê dirêjê kurdî dê beşdar bin. Pêşbirka filmê belgenameyî yan dikomentariya filmê kurdî ew jî şeş filma pêk têt. Her mal dibistanek Ardîn Dîren, Kûnê Mala Paşa Kemal Subhandax, Dûman Husên Hacî, Jîre Behar Ruhanî, Humanîst Kerem Takoglû, Hevalê Bargiran Mihemed Elî Baran û filmê pêşbirka filmên kurt yan kurtefilman ji 12 filma pêk tê yê kurdî, Komand Ferşîd Ebdî, Komand Ferşîd Ebdî, Hebûn di nebûnê de Îmad Mehmedanî, Mandalîna Agaç, Çengîz Akagoyan, Zêbh Ako Zend Kerîmî û Saman Husênpûr, Pepûle Barû, Eşkan Ehmedî, Yeteren Birwa Vehapûr, Barê Giran Yilmaz Ozdil, Wesiyet Kamiran Bêtasî, Gewre Debim Mihemed Şêrwanî, Sêgoşe Dilniya Kamûsî, Hêvî Mihemed Şêxo, Nîklê Qirkê Xepîrî Umer Ferhad Osman. Ev e jî filmê ku li beşê filmê dirêj, belgenameyî û kurtefilmên Festîvala ev sale de ên nîşandan. Dear everyone, thank you for coming. And once again, welcome to all of you. I'm really happy to see such big attention from the press. I would like to share with you the official selection from the World Cinema Program. And on that occasion, I'm really proud to say that we have many Middle East premieres in the World Competition programs. That means that it's the first time these films will be screened in the Middle East in general, and we're really proud of that. So I'll firstly share with you the feature competition program, and I have a translator here with me. Êvar baş, hîn em ê dubare bi xêr hatin. Ez gelek bi dilxweş im cumhurekê hem zêde ji prêsê hatîm. Ez hez dikim gel we filmên beşê biyanî yên kompetîşinê berbelav bikin. Ser vê çendê jî ez hez dikim bêjim me gelek film hene ku premyerê wa yê Rojhilata Naverast bo yekem car dihêne pêşkêşkirin li Festîvala Duhokê ya Filma. Nûke jî di dest bikin filmên dirêj yên beşên sînema kurdî biyanî biborin di nav berîkanê de. I'll firstly share with you the competition program of the feature films. Filmên dirêj yên berîkana biyanî dê nûke hilbijêrin. The Day I Lost My Shadow with Sodat Kadan, Gold Runner, Turaj Aslani, Brothers, Ömür Atay, Aga's House, Lindita Sekiraj, And Then We Danced, Levan Akın, Land of Ashes, Sofia Kurios Obeda, My Thoughts Are Silent, Antonio Lukic, Red Fellas, Tashi Gülşen, Flesh Out, Michela Occhipinti, Cold November, Ismit Sicarani. In the documentary competition, we have the following titles. Winter's Yearning by Sturla Pilskov, Sisse Torstom Larsen, Dream Away by Marouan Omara and Johanna Domke, Gods of Molenbeek by Rita Hutanen, In My Blood It Runs by Maya Nivel, Cornered in Molenbeek by Sahim Omar Khalifa, Solo by Artemia Benki, The Disappearance of My Mother by Benjamin Ubares, Born in Evin by Maryam Sari, Heroes by Köken Eren, and lastly Sas by Stefan Tolno. Lastly, the short competition lineup is as follows. Nûke jî kurte filmên biyanî. Son of a Dancer, George Hassim, Fatia, Marion de Segner Ravel, Mishko, Hanis Bagashov, Bird Boy by Diogo Leite, Half Dog by Cardo Mansour, First Act by Mateus Parisi, Salt Pepper to Taste by Teymur Hajiyev, Reconstruction by Jiří Halík or Andres Novak, On Thursday We Are Free by Jona Kröner, Colorblind by Sanyal Adami. As it is always, you can see how many different nationalities we have just by me not being able to pronounce the names. Wekî hûn bînin me filmê te gelek ji welatên biyanî tên ji ber hindê piçek bi zehmetana bin hemî wekî wê bêjîn. This year we have, apart from the competition program, a focus program focusing on Arabic cinema, or more correctly speaking, cinema from the Arabic-speaking world. And this film we're going to screen are the most renowned and most rewarded films throughout history, and we are really proud of this program. Ev sale beşekê giring ji berîkanê ew jî special focus a me ev sale li ser filmên erebî bitin yan ew filmên bi zimanê erebî hatine pêşkêşkirin. Ev filmê tenê ji wan filmên gelek navdar in, ji wan e xwedan xelat in di nava tarîxa sînemayê de. The program includes titles dating back to 1957 up till today. We have films in the categories fiction, documentaries and shorts, presenting films from countries such as Iraq, Syria, Lebanon, Egypt, Tunisia, Morocco, Palestine, Yemen and Saudi Arabia. Ev filmên hatine jêgirtin destpêka wan ji salên 1957 heta nûke filme hemî nav vî programî de hene. Ev filme di filmên dirêj me hene, filmên belge film û kurte film jî. Ji welatên Iraq, Sûriya, Libnan, Misir, Tunis, Mexrib, Filistîn û Yemen û Siûdî de. The program is the following. Navên filma yên dirêj dê ev bin. Capernaum by Nadine Labaki, Sophia by Meryem Ben Barek, Son of Babylon by Mohammed Al-Daraji, Ila Ain by George Nasser, The Night by Mohammed Malas, Dunya by Jocelyn Saab, Alexandra Y by Yusuf Shahini, Wajib by Annemarie Judges, Divine Intervention by Elias Suleiman. And the documentaries? Belge filmên sînema erebî. Silvered Water by Viam Simav Bedirhan and Osama Mohammed, Nowhere to Hide by Saradasht Ahmed, Iraq War, Love, God and Madness by Mohammed Al-Darashi, Fatma 75 by Selma Bajaj, Panoptic by Rana Eid. And the shorts? Kurte film. A Drowning Man by Mahdi Fleifel, Waves 98 by Eli Dagar, Kindle El Bahr by Damian Onuri, Sanctity by Ahmed Kamel, It Still Rotates by Suleiman El Nour, Children of War by Jocelyn Saab.